Egerçî hêşta encamên fermî ji Komîsyona Bilind ya Hilbijartinên Iraqê nehatine ragihandin, lê layenên serekiyên hilbijartinên Perlemanê Iraqê yan serketî diyar bûne. Gelo ma ev encam ne çaverêkirî bûn? Digel me bi Skypê ji Duhokê Samî Rêkanî mamostayê zanistên siyasî li Zankoya Duhokê Kak Samî spas bo demê te. Wa pisyara me yekê ew e ma qey ev encam ne çaverêkirî bûn? Hevdîtan ekem bên wek tehlîleka siyasî me wek şeraza di warê siyasa duwelî de me çaverêkirî bû ku waqi'ê duwelî hemî harîkarî wê çendî ne ku ev rûke hêjta dem maye ku dîmoqratî û gel biryara xwe bidetin. Ber vê çendê îhtîmalatê hemî tiştê heye ku pişt vê re rêkeftin hebin, çêbî tezwîr hebin, gelek tişt îhtîmala hewldan îtîfaqat hebin pişt vê de. Ber vê çendê me guman ser vê heye ku ev tişte bi tiştekî tendurist û saxlem ev hilbijartine neçûye bi wî şêweyî. Ber vê çendê em bes heman wexت de em şê hinde pîverê dijî bidanîn çunku zexamatiya opozisyonê daye hindê ku gotî dê gorîn hête kirin bi dîtina min hizra jî wisa dirust nebûye tu wê wê rêkeftin û wê karkirinê bi wê çendê ku gorîn heqet hebît. Ber vê çendê ewa hizra wa tê ku dê gorîn hête çêkirin nerazîbûna şareî û gel aliyat û mîkanizma hilbijartina û hewldana wa bo gorînê eve jî dîtina min êkê ji xalê tindê ye ku şikestin ji îhtîmala her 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 opozîsyon xwe bît, her dengê nerazî bîtin, nerêkeftina wê bîtin bite egerê vê çendê. Belê kak Samî em helbet em pisyara me li ser astê Iraqê ye ku mesela em îro dibîsîn Muqteda Sadr hevbendiya wî li pêş e lê gelên dî jî li ber e şandekî kurdî ji partiyên ku nerazî ji encamên hilbijartina Her te Bexda diyar e mesela li herêmê behsê hindê ye ku find û fêl û tezwîr hatîne kirin. Yanî eger şandek bişte Bexda û daxwazê wesa bike yanî ew ew derfet maye ku encam bêne guhertin yan encamên niha ku em dibîsin dîmayî ne. Bi dîtina min bi dîtina min hîç tiştek nayête gorîn. Çunku her layenekê bike eke tu bînî ser astê Herêma Kurdistanê hemî xwe berî iken çunku ev lijna bala ya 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 hilbijartina ew pê mesûl e. Û ew jî ew de nîvdewletî ya li gel û hikûmeta Iraqê hemî ya li gel û ber vê çendê bi dîtina min çi layen neşêt mutehim bît mubaşir ku ku şên skala ser biçît an jî yasa şê cihê xwe biket û bi dante berpirsiyaretiyê û û li gel îtîham ke. Ber vê çendê dîtina min çi tiştekî wesa nahête kirin çi gorî nabîtin ser va skala. Kak Samî min dixwest bi kurtî behsê mesela find û fêla li hilbijartinê bi taybet li herêmê çunke li Iraqê gazinde nîne lê li herêma Kurdistanê gazinda find û fêlan heye. Gelek jî deng me bihîstine ji van du rojên dîmayekê ku ew ew dezgehên hatîn dirustkirin bo bo hejmartina denga herçenda ew li ser astê nêvneteweyî navdar in dibêjin wesa hatine danan ku ew find û fêle yanî bo layena bête kirin. Heta çendê yanî çi belge hene li ser van li ser van gotinan? Dîtina min em neşên kes çi layê neşê bi çendê bi selimînîtin. Ber vê çendê bi dîtina min ew şêwazê hevrikiyê hey. Çêbît bes qonaxekê tu hizir bikey îtîfaqat hebin an çavliqandin hebît an heta harîkarî hebîtin ser astekê duwelî eke habîtin rêkeftinek hebîtin ku waqi'ê Iraqî taybet yê Kurdî jî vî şêweyê bînît ew quwetê xwedan hêz Bo qonaxa tê çunkiya metirsî ye, pê tevî ew her desthela ser desthelatê bin û pirtepabûna layenê Kurdî îhtîmale gelek tesîrê heta ser rêkxistina hikûmraniyeta Bexda jî biketin. Ber vê çendê dîtina min carekadî zivrandina hêzê bo destê her du layenê karîger ku şêwê îtîfaqa duwelî ser wa ew ji noqtê heta vê gavê hatiye kirin eqlîmî ser razî ne û duwelî jî heta radekê mezin û lêk nêzîkbûna wa Bo danistandina gel Bexda, bo paşeroja emeliya siyasî li Bexda bi dîtina min ekel vî şêwe rêkeftinek vî hebîtin. Emma ku hizbek û layenek şiyabî di vê çendê hemî bi bal xwe bikêşîtin, çenda bi hêz bî dîtina min ew şêwazê hevrikiyê çi se astê dibê çi se astê Bexda gel layenê di hizbê Kurdî heykê peywendiyê mezinê hey geleka bi zehmene kontrola komîsyona hilbijartina hemî biket û şêtin encama hemî şikla bo xwe bivetin. Belê. Kak Samî, Yanî dengûbasê ku niha em dibihîsîn Sadr li pêşî ye. Berî niha jî her behs here ew bû ku Ebadî, serekwezîrê niha dêşêtin ku kabîna bêtin dam bimezrîn çunku Amerîka li pişta wê ye, gelek egerê dî jî hebûn. Yanî bo damezrandina hikûmeta dahatî çi tê çaverêkirin? Çaverêkirin ew çende ye? Dîtina min eger eger hat û çû taybet e bike seng dê balansê mabeyna mihwerê Îranî û yê yê Emerîkî dê Sadr êk layê ketin. Belê çendê dîtina min di hevrikiyek çêbît mabeyna Ebadî, mabeyna mihwerê Sadrî û mihwerê dî yê Malikî û cemaetê ku ew hizbê bi ser wa ve ku gelek lîstin 23 lîstin û ji bilî cemaeta dijî El Feteh îhtîmal ev ê dê bine teketulay beramberî Sadrî û her wesa li gel Ebadî û ew grûpê dî ku hikûmetekê çêkin. Bes dîtina min her çend Ebadî dê serekî bê di vê lebê de û Sadrî jî dihête mabeyna vê hevrikiyê de ka dê layênê Îranî şêt bi xwe kêşîtin aliyê Emrîkî bi xwe kêşîtin her çend Sadrî jî qonaxê tê de gelek seng dayê. Kak Samî gelek spas Samî Rêkanî mamostayê zanistên siyasî li Zankoya Dihokê rasta xwe digel me bi spas. İnşallah.